کەس کە سۆرا ji tawçiyayên bilind ew bi tenê du berhemên mezin ji navê neh berhemên gelekî mezin û seyr gol mozexana Smithsonian ya hunera Emerîkî li galeriya Renwickê ya dîrokî li Washingtonê hatin pêşandan. Ev pêşengeh bi hezaran mêvan û temaşevan pêşwaz kir û diriya sosyal medyayê re hate belavkirin û li seranserî cîhanê jî hate parvekirin. In our wildest dreams, when we were ew gawa em ji bo nûjenkirin û plana wê şûwê girtî, me di xewna xwe da jî nebarne dikir ku em dê wan du mehên dawî da bersivek wisa wergirîn. Li gorî şopandina nûjeniya hunerê, mûzexanê ne hunermendên nûjendar ve xwendî bû vê pêşengehê. Got herek ji wana odeyek dabûwana da got berhemên xwe yê înstûlêşin li wê de biafirînin. Got encama wê taximekî seyr ji berheman bû. Di pêşiya galeriyê de hunermendê Taradonavan komekê ji çiyayên bilind ji sed hezarên kartan afirand bû. Gabriel Dawê jî keskesoreke ji 100 kîlometr ji tayê Pembo pêk anî bû ji erdê tabanê galerî. Her wiha jî Patrick Daughtry gundekî bi temamî ji darikan ve çêkir bû. Di mozeyê de tê berhemên seyr bibîne. Mîna peykera ji ronahiyê ya gorengê xwe diguherîne li gorî demê ya hunermendê Leo Villarreal. Her hunermendekî beşdarî vê pêşengehê bûye bi şêweyekî ciwan û balkêş berhemên nûjen afirandine û pêşkêşî temaşevana kirine. Ji hemû babet û mijaran ve bi awayekî seyr û balkêş. When you just look at it, you're overwhelmed with the image. Dema ku tu bi nerînekê li wêneyê mêze bikî, tu bi tenê wî dibînî. Lê dema zêdetir û pitir li ser wext bibî, bi rastî wî çaxî tu ê bihayê raman û karên hunermendî bizaniyên ku tu wêneyê de hatine kirin. Hunermendê Jennifer Angus nimunak ji 5000 kêzikên ji başûrî Rojhilatê Asya çêkir bû. û Maya Lin jî kendava çêspêk ji gileyên camê afirand bû. Got li hemû odeyê hatibû belavkirin. Li kêreka peykera balkêş ji dar jaliyê hunermend John Grad. I really like the lights, the hanging chandelier. Ez gelekî ji ronahiyê û helawîstina şandelîr hez dikim. Ez dilxweşim ku li her jûrekî tiştek tê bikar anîn ku gelek kes bikar naînin û nabînin wekû karekî hunerî. one of the real challenges for working in any museum Yek ji zehmetiyên karkirina ji bo muzeyekê ew e ku mirov serdanêrên hemû temenan tevlî bike. û ez gelek bextiyarim ku nirxandineka me ya nêzik de digot ew şiwe ji bo her kesî ye ji neyeta nehwêrdê. Serdanerê vê pêşengeha seyr ji hemû temenan sûde ji wê girtin û ew lê seranserî cîhanê diriya sosyal medya ve belavkirin û bi wan re ew serbor parkirin. Got huner li tenişta ciwaniyê kar tiştê seyr biafirîne. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.